Dema ew xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM, em careke din li wir vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina me îro ku me hazir kiribû ji we re dibêje, Av tê xwestin lê nan nayê xwestin. Ji xwe niha li navçeya Dirbêsiyê ne, em derbasî nava pazara wê dibin. Em binêrin ka welatiyên me çi wateyê didin vê gotinê, gelo wê bizanibin yan jî nizanibin. Merhaba. Li ser ser çavan. Çawayî baş e? Sax Rebî. Em te nas bikin? Mizgîn serê kaniyê. Birayê Mizgîn tu çi karî dikî vê derê? Karê min metamê em dişixulin elhemdulillah baş e. Elhemdulillah Xwedê bike. Gotinek me pêşiya heye dibêje av tê xwestin lê nan nayê xwestin. Ka mana vê gotinê tu karî vê ji min bijî? Ê ka ne wir şerbê ka me te ka qedehek av tê bidê yanî birçî bi tê bidê yanî tu alîkarê feqîr bi alîkariyek jê lazim tê bidê jêr texsîr nake yanî elhemdulillah. Yanî xwestina avê li cem me wek dibê normal e ama xwestina xwarinê yekî gewerê xwarinê bixwaze ew ê çawa bi yanî? Yek kur avê bixwaze adî yanî xêr e av xêr e bes eger yek wexta hacî birçî bû cem wî tinê te alîkariyek te xêrek pê kir dîsa jî xêr e. Ev gotina te bû yanî ev şîrovekirina te ser vê gotinê nû Kesekî bê ku nan jî bixwaze, xwarinê jî bixwaze em ê bidênê. Bidênê, feqîr e, muhtac e, belkî cem wî tune be, tê bidê yanî. Saeta xweş bê, malê ava, gelek spas. Sax be Rabbî ser serê me lanî. Merhaba. Ser çava tu bi xêr hatî ser çavê min. Sax bê sax bê. Em te nas bikin? Mehmûdê Eyso ji Kobanê me. Ji Kobanê yê. Li vê derê tu çi karî dikî? Vê derê ticaretê, ticareta mewadê zîraî dikim. Tiştê zîraî genim e, cê ye, kûl e dikirim difiroşim. Bi başî karê te baş ama? Walla elhamdulillah baş e. Musim weste nexwe yanî ne zêde baş e ne weste. Gor musimê, gor musim karê me gor musima me îsal e. Belê belê em hêvî ne musima me îsal wê gelekî baş be. Belê gotinek wê pêşiya heye dibêje av tê xwestin lê nan nayê xwestin. Mana vê gotinê tu karim ji min bijî? Belê serçove belê ew gotinê pêşiyan xweş e. Erê dibê av tê xwestin nan nê xwestin. Hema însanê yanî kanê nan jî bidê û kanê av jî bidê. Hema ew bi xwe li cem min av qîmet a xweş a her di dinê de gerek av e. Erê lenû av hebe gişkî heye. Ku çaxê ava te hebe gişkî heye. Ji ber av xêr û bêr gil ser avê ye. Belê. Te gelek spas dikim. Saet xweş be. Çava tu bi xêr hatî û bi xêr hatin ser çavan zor spas çawa dikim yani. Spasiya te jî dikim gelek spas. Merhaba. Ser çavê mala bizanin. Çavê baş? Sax be ser sera ser çava. Em te nas bikin? Hemîd Şêxmûs ji gundê Se'diyê. Li ser sera û ser çava birayê Hemîd. Birayê Hemîd gotinek me pêşiya heye. Dibêje av tê xwestin lê nan nayê xwestin. Ka mana vê gotinê tu ji me re bêje? Ê rast e. Av însan ji dîrokê de berê giş peya bûn, digeriyan, tî dibûn. Av nayê sebirkirin. Av tê xwestin ku mere vexwe. Mere derbasî cem meselen gundekî biva, malekê biva qedehek av. Nan hebekî fedî heye, însan yanî izet nefs cem wî heye. Illa însan gi rû bavê ser bê welat birçiyê tê xwarinê li cem me bixwe bi zorê belkî yanî ji ber fedî heye mujtemeyê me de her kes nikare nan bixwaze. Yanî izet nefs cem însan heye. Belê belê rast. Yanî yek her mêvandariyê ino kar yanî li cem me di civaka me de kî here cem kî ma illa nan li jêr deynin, firavîne jêr deynin. Ama ge yekî bi Devê xwe bixwaze, bi her berberiyekî bi devê xwe bixwaze û bêje wele kanî tenî ez birçî min nan ya vir de wê de ya jî xwarin ama av bi av normal e av. Av normal e. Av yanî her kes kare av yanî her kes kare avê bixwaze. Bes ne her kes kare xwarinê bixwaze. Yanî wek min ji te re got îzzet nefs li cem însan heye, fedî heye yanî hebekî zehmet e, giran e, giran e ser însan. Te gelek spas dikin, saet xweş bê. Sax be, ser serê min. Belê temaşevan û guhdarê me li vê derê em giyan dawiya gera xwe. Bi gotinek me pêşiya ku me hazir kiribû. Gotina me digot, Av tê xwestin lê nan nayê xwestin. Wateya vê gotinê jî dibêje ji ber ku civaka me xwestina avê normal dibîne. Ama ge xwestina xwarinê bê ji mezina re eyb û şerm e. Ev wateya wê bû. Ji xwe me jinek welatiyê xwe jî bihîst. Hinek wate dan vê gotinê. Her kesekî û bi şiklekî wateyek da vê gotina me. Bi li vê derê me bi dawî kir û em ji we dibin bi xatirê we heta xelekek din.